Di şeva hicranê de min dixwest tiştekî ji te re bibêjim, tiştekî bi qasî êşa Zagrosan mezin, bi qasî bejna azadiyê xweşik, bi qasî dilê dayika min germ, bi qasî xwîna şehîdan pîroz, bi qasî barana sînoran xemgîn. Min dixwest ji te re bibêjim, ji te hez dikim welato. Dema awa xweş be bînerên hêja bernameyeke din, mêvanekî din, her wisa hindek asoyên din yên peyvê, yên peyivînê û yên derbirînê. Mêvanê me yê vê bernameyê nivîskarê me yî delal Mahîn Şêxanî bi xêr hatî ser sera ser çavan. Spas dikim xêra Xwedê li te be. Mahîn, çendîn hayê me ji hev hebû jî berê. Belê. Lê dîsa jî wisa rû bi rû yanî ji min re xewnek mezin bû. Îca îro wexta wilo ez hinekî wilo bi germahî ez dixwazim nêzîk bibim, mebesta min jê jî ku ez wê germahiyê destnîşan bikim di bernameyê de. Yanî ez germahiya çî a kêfxweşiya xwe. Ji ber ku çara pêşînê jî gelek tişt hene ez qet napirsim. Ez dixwazim bi tenê mêvanê xwe ji nêzîk ve nas bikim. Temaşevan mêvanê min nas bikin, kî ye, ji ku hatiye, çi kiriye, berhemê wî çi ne, xewnên wî wê çi bike û û û ji van çîrokan. Belê. Heger pirsek wisa li ser piya, gelek caran ji tê kirin eva ya pirsek wilo, wexta yek bipirse bê Mahîn Şêxanî kî ye? Mahîn Şêxanî ji Dirbêsiyê di sala 1960 de çêbûme. Belê. Ji biçûkanî de bi rastî yanî ji aliyê wêje de di huner di wan de min kêfa min jê re dihat min kar dikir. Roj bi roj ji xwendinê û ji vê vê riya ez min ji xwe re girtibû. Belê. Kêfa min gelekî jê re hat û ez min dest pê kir. Di 84 de di 85 de nivîsa nîmî bi Ya ez ê behsa wan bikim. Bes ana te got ji dayikbûn û dirbêsiyê bû? Ez dirbêsiyê bûm. Û tu cara tu dûrî dirbêsiyê ketî ya na? Na, dûrî dirbêsiyê neketime. Qet? Qet. Û dûrketina ji dirbêsiyê tu wateyekê wisa? Yanî ez karim bêjim hegê carkê çûbûm serxetê ya ez vegeriya bim ama bes ji dirbêsiyê dûr neketim tu carî. Dirbêsî ji min re belkî wek dibê dergûş e û heya heya tirba min lê be û ez ê dirbêsî bim. Heya dergûşê heya mergûşê. Belê. Uft. Dirbêsiyê amadebûna dirbêsiyê îca di deq yan jî tekst yan jî çîrokê de yan jî di hunerê de Hetanî kîjan radeyê mirov karî bibîne, zeft bike, hest bike wek bajar ha. Bi xelkên xwe, bi xiricira xwe, bi jiyana xwe, mirina xwe, hebûna xwe, serhişkiya xwe, werê, bi werra xwe. Werê xwe, em dibê werê. Bajarê Dirbêsiyê ew bi xwe bajarkî biçûk e. Belê. Yani ji alî wêje de di huner wan de bi rastî kêm bû gelkî. Hinek navnî hebûn li cem Dirbêsiyê ji alî Bêtir di hunerê de bes ji alî wêje de gelkî kêm bûn. Ji ber siyaset dikin rihê min. Giş siyaseta dikin bes di wêje de bi rastî gelkî kêm bû. Bes vê taliyê li gor me anha me hefteyek çêkir bi alîkariya heval Mûnîr, Mûnîr Şêxê. Me nerîn û gelek yanî vay nivîskarên cem me hene û helbestvan jî hene, kesê wêjekar hene. Bi rastî yanî ji ber jî mufacee bû. Hew qas. Rastî jî bi rastî vay tiştekî pir ecêb e ha. Mesela mirov çawa yanî hevdû nas nake. Pir ecêb e. Ê nenaskirin jî. Yanî em bêjin ew coxrafya ew qasî biçûk, ew qasî germ, ew qasî em bibêjin te te behs kir te got ji biçûkanî ji dayik bû û Tişter tişter jî mufacee bûne û 100% jî gelekê dir jî. Belê. Yanî ku em bêjin helbestvan dirbêsiyê ew qas in, nivîskar ew qas in, ne? Belê. Yanî ev çi ye? Na na ser desta tên jimartin yanî. Mesela an ji ê kesê helbest nivîsandin ser desta tên jimartin. Ê di hunerê kar kirinê dîsa serdestanê ne wî wan wan xelkê pir in. Lê vê taliyê bi diriya têkiliyê wan de û ji xwe dinya dîtin di hegê di televîzyona de bi di înternetê de bi derketin ji derve xortin çêbûn vay yanî avayî keyê ji alî wêje û hunerê de. Yanî aniha ji berê baştir li gor baweriya te. Em gelkî zî. Ne me wek min got berê. Ji alî jimarê de yan bi giştî baştir e? Ji alî jimarê de jî baş e û giştî jî baş e. Yanî jimara wan jî pir bûyî û kesnî em karin bên ser yanî ji dirbêsiyê derketine. Belê belê. Yani ne dirbêsiyê tenê dimane ji Ji Dirbêsiyê derketin. Xelkên Dirbêsiyê ne. Xelkê Dirbêsiyê ne. Bes ji nahiya garbê Kurdistaniyan û heta ji derve baş pêş ketine. Mesela em bêjin Kurdî xwendin, nivîsandin tiştekî wilo di van salê dawî de li Dirbêsiyê geş bû. Vê vê taliyê di di vê şoreşê çêbû. Gelek dibistanan vebûn. Hinek nav sazî dezgeh dazgeh navend wan çêbûn. Tulab yanî şagirtê me bi rastî pir bû. Yanî wek yekî tî bi û tu avê bidêye. Xwestin eno zimanê xwe nas bikin. Ji ber te anî tişek anî bîra min. Di berî nehdeh sal e di çîrok bi navê Ewasim paytext. Dorta min û zarokekî deyî. Ew orta min û leyê min de bû. Dere dere mektebê, dere medresa xwe, dibistanê vedigere dibe baba hevalê min zimankî tenê zanin. Û yê min du ziman zanin. Ez dibim tu eferim ji te re, tu lawkî zîrekî jêhatî yî. Dibe ew lawik bi zimanekî tenê Ê me bi du zimana zanin. Ev du zimanê hanê çima ê wî ew nizanin wek min. Ez dim tu jê hatiyî. Ka paytextê me çi ma paytexta zimanê me çi yî? Ez jê re dibêm paytext ê mesela ê van dewleta ev in ev in ev in. Ê me jî gelek paytextê me hene. Diyarbekir e, Hewlêr e, Mehabat e û em karin bê Qamişloyê. Wê çaxê me wiha got danîbû. Ziman tune bû. Zimanê kurdî tune bû. Yanî êk tê kar kirin bi rastî kêm bû, gelkî kêm bû. Belê, belê. Ja piştî vê van salê talî de anha gelek insan şehadê xwe stendin. Şehadê perwerderiyê û bi rastî pêş ketin yanî. Dixwînin jî. Dixwînin jî, dixwînin û di rê xelkê jî didin. Rê rê şagirtê xwe didin û bi nifşnî baş. Yanî em bêjin di vê qonaxê de yan jî bêjin piştî şoreşa Sûriyeyê û em bêjin guhertina Rojava û Mesela sitfe wisa çêbûye em bêjin hatine ji te pirsîn û gotî kam çawa bikin çilo bikin. Ciwan ha. Ciwana jî hat û bi rastî min sê çar ders jî dan wan. Vê taliyê zerfek çêbû rabû Mamosta girê me anî, wan elimandin û ja ji pênc şeş heba bilkî bû dewratnî baş vedikirin û di di saziyeke tirê de belkî li dora 300 kesî tişkî werê hebûye. Ma hîn yanî di em bêjin tecrûbe çendîn dûr be çendîn nêzîk be lê dîsa jî em bibêjin berhem e, çîrok e, helbest e, resm. Şano, ez bêm şano şêwekarî ye. Şêwekarî. Mahîn Şêxanî bi çi dest pê dike? Dest pê kirin bi çi bû? Destpêkirina wê bi rastî di na şêwekarî bû. Resim. Şêwekarî bû, resim bû. Bi di heştê û şeşa de min malûmtiya resim kir. Mamosteyê? Mamosteyê resim bû. Wêneyê wan. Wêne û hunerê dibin. Me mamosteya wê kir di 86 de heya 91 de. Yani ew mamostetiya wê ji ku hat? Ew bi rastî wek hîwayetekî bû ji biçûkanî bû. Lê min ez çûm fetrakê jî min vê talê teban. Piştî min dinya nas kir, min Şam dî, min dî me'hedek Edhem Îsmaîlê heyî, min wek dewrakê lê çêkir û min bêtir xwe pêş xist. Di wê fitrê de bi rastî heya not yekê wek divê problemek mir çêbû û zerfek çêbû. Ez sekinîm. Ez sekinîm, ez mecbûr mam, min qelema xwe, pînosa xwe raştê û min pelek spî danî ber serê xwe. Hegê helbest be, hegê çîrok be, min dest pê kir. Lê helbest bû yan çîrok bû? Ez dixwazim wê nas bikim. Ez dikarim bêjim helbest bû. Berî wê jî helbest hebû. Bi kurdî bû, erebî bû? Bi kurdî bû. Bi kurdî bû. Me helbest bi kurdî dinivîsand û çîrok bi zimanê erebî bû. Helbest di 86 a de gelek mesela hunermendekî rehma Xwedê lê bi Mihemed Emîn Cemîl berî demekê wefat kir. Wê çaxê di 86 a di 87 a de hinek helbestê min stran. Vê talê hinek hunermendê me yê Dirbêsiyê jî stran yekî Serêkaniyê Hesên Şakir bû stran. Kêfa min dihat wadê van tiştên min derkevê, tiştê di hundirê min. Stranek heyî wisa em bêjin naskirî. Ez dikarim ê Hemed Emîn. Te yî. Hemed Emîn Cemîl Ronaka Dila heyî. Ronaka Dila dil bi kula ji derda bûm ez ciwanê kala tê bîra min wê rinda min wê vîna min meh û sala û yek dilê heyê dost hatin cem min û tima bêje erê bêje çima bela dilê min bi te bima Yek a are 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 evîna te are heya mirinê ji bîra min nare. Evana destpêka wê di 86 a wan bi nivîsandî ev Hemed Emîn Cemîl bû. Heya carkê stranek derxistibû di wê fetrê de di wê demê de stran derxistibû neamibû bi navê Ahîn. Îja min jê re çû ez çûm cem wî got bavê rakî ev stran ne a min e. Got wela nizam a kî bes min bi lîno her sal her zbenda xwe derdixînim şerîta xwe derdixînim navê te bi min re yê tu bûyî wek pêşnavekî ji min re wek kunya wî Mihemed Emîn Cemîl û Mahîn ev ahîn jî min gotî wela a Mahîn e. Ahîn jî ji xwe wek mahîn e. Ser wî weznê bû. Min got xeyr wela vêya ne a min e. Bes wî çar heb gotin a a çara min bi rastî min ji bîra kir. Hesên Saleh te bistînim te bistînim heger xwînê ez birijînim heger bidim can û ciyan bawer bike zê te bînim ev Hesên Saleh Ev te da wan ya wan dixwest? Bi rastî wan Hemed Emîn jî min xwest û Hesên jî min xwest. Yani ew dikur nas kirin tu mesela Êna cara ê dirbêsiyê nas dikirin. Bes ê ê mesela ji Qamişlo bûn diriya nasarin û va yek heyî dinivîsî helbestê strana dinivîsînê û ez pê hatim naskirin ji min birin. A Hesên Salih a dida ma tê ça ji vir bar ke beyaniyê ji min ji min diyar ke ser xerîbiyê wan eno insanek der xerîb û û dev ji hevdû berdidin. Di wir de di destpêkirina em bêjin nivîsandina helbestê û çîrok li pey wê ma hîn dûrî tabloyê diçi yan na? Na. Yanî wê çaxê dîsa ez pê girêdayî bûm. Ille di fetra ji not û yekê de ji not û yekê ne min got min got problemek çêbû, zehmet çêbû. Ji not û yekê heya nêzîka deh sala belkî zêdeyî werî bû jî min dev jê berda bi sekinî bûm. Ez tevêya tu bîranînayê min gelkî min vedigerîne yanî tu gelek xorta tînî bîra min. Rehmetiyê Ferhad Çelebî carkê hat min. Hat em di civatekê rûniştî bûn wê hazirkirina xwe ji bo helbestê wan dihat, ji bo misalin karê edebî dihat, ji bo çîroka bû. Di wê fetrê bi xwe me min wî û camêrkî dinê me di buhar dikar dikir. Em di lijna buhar de bûn. Komîteya birêvebir. Û ez di a min ber bi de bûm. Wê çax me karê hunerî ê wêje wan dikir. Hevalê min gotin ku ya ku mamosteyê resmî jî wan got ku pêşingehek cem me heyî civakî cemaî bi. Em em ê tişkî wan dixwazin hazir bin. Qamişlo. Li Qamişlo. Di heftê û di not û hefta de û not û heşta de bû. Belê. Bi rastî di her du sala de jî rabûm me pêşingeh qediman. Bi wan re sala ewelî Di bi du lewhata bi du tablo bû. Ez çûm em 16 hebûn. Min nerî ez ê ê ê ê talîmê. Deh sala min destê xwe min rîş ranekirî û min lewn min lewn ji bîra kiribû. Sala di da hevalî me gotibû ji Ferhad re gotibû viya çawa kir yanî gotibû ew berê mamosteyê resmê. Yanî îmkaniyatî hene lê zerfekî çêbû dev jê berda bû an helme vegeriya û bi rastî ji wê çaxê pê ve me Berdewam e. Berdewam kirî lê ne bi wê pirbûnê. Ne anwa ez jêr vala min ez ê timî kar bikim. Her tê bala min ez karim ji xwe re tişkî çêkim. Em bêjin wexta ku bê û pirsek bê kirin bê kîjan bêtir nêzîk e? Bi rastî layê min î mezin resm. Min dest bi wê kir ji wê ji biçûkanî ji min jê hez dikir. Belê belê. Di van zerfa de min ja piştî ez sekinîm dest bi bi helbest helbestê kir û çîroka kin kir. Çîroka kin jî bi erebî bû. Lê ez karim bêjim resm layê min e. Çîrok ji aîleyê, civatê, ji karibê ji pîrek e ji mir û helbest jî keçek jê hez dike. Û piştî nivîsandina helbestê a ku bi kurdî meselen mirov heger wisa bipirse çîrok jî çima ne bi kurdî bû? Yan tiştekî din? Belê. Bi rastî bi zimanê erebî ew tî dibên hetkî zexîra zimanê erebî cem min xurttir bû ji kurdî. Min xwe kurdî gelkî pêş nexist. Min zanibû binivîsanda, min zanibû gota min gotinê ê ê ê dora derdorî Dirbêsiyê me ji hevdû fêm dikin şixulê werê û çirê. Ema min zanibû, min zanibû binivîsanda, min zanibû kariba Min wan yanî wan bieliman da jî. Şagirtên min hebûn min wan dieliman bi zimanê kurdî. Lê min çîro ew ew zexîra xurt bi zimanê kurdî cem tune bû min heya binivîsanda. Tiştên hin bala min dikarim kurdî yanî dixwazim binivîsînim lê ez wergerînim erebî. Dikim erebî û ez dinivîsîm dadixînim. Belkî kêmanîn hegê hebin ji ber vê yayê. Tu bikinekî yanî çîrok hebkî ji ji helbestê firetir û mistir. Ew mesela nivîsandinê ji tabloyê û renga ber bi peyvê de. Em bêjin heger merov wisa bêje kes hebû ê ku wisa dehfdan, rêvekirin, em bêjin vebûna bi ser tiştekî de mirov tedî wexta tiştekî digere. Kes hebû di jiyana Mahîn Şêxanî de ku em bibêjin. Ji alî tabloyê de. Na ne tablo. Peyv. Helbest û çîrok. Helbest û çîrok. Ji ku hatin? Yanî tiştek taybet hebû em dibêjin bûyerekê, şexsekê, tiştekî wisa hebû di jiyanê de? Dibe, dibe belkî hebe bes bêtir tabloyê wadî ez jê qetiyam. Min hew min hew karibû. Vê xwe bibêjim. Ez mesela kar bikim tê de. Ez wek min got zirûf nebû. Ev ya hişt ez ji tabloyê Xwe bêtir ja karê meselen ji çîroka kin binivîsînim ya helbest jî ez tê di wext hey bimire bi şev e ew cîkî meselen xanîk tune yî malek xas jê re bi xurfa xas jê re bi tablo ez hazir bikim. Di wê çarçeweyê bi xwe de min bibêjin wexta helbest nivîsandinê çîrok nivîsandinê baş e Mahîn Şêxanî çawa dizane ku ev rastî helbest e yan çîrok e? Yanî dibêjin me gişa li wisa çêbû me dinivîsand em ji xwe min hineka digeriyan ji bo ji me re bêjin bê rastî te tiştekî baş nivîsandî yan jî ev helbest e. Berdewam bik tişkî wisa derbas bû? Bi Xwedê min karê xwe dikir rastî. Ez gelek caran diçûm cem van kesê ê helbestvan bin, nivîskar bin. Şêwra wan. Em ê timî qala em nizan bela mezin bûne bi emer em ê qala miriya bikin. Lûn gelek mirî di heyata min derbas bûn. Yek ji wan Emerê Lalê bû. Rehma Xwedê li wan bi heçî van mirî ê wan Rêncber, navî Rêncber bû. Dihat cem me. Dihat cem me min carna bi rastî min rê didayê ka hela mamoste ka ev ev karê min çawa yî alîkarî min re dikir. Yûsifê Berazî. Bêbuhar, batî ew nêzîkî min bêtir dihat alîkarî dikir. Emerê Elî dihat Dirbêsiyê? Eh, mêvanê min bû. Tu jî neyê va salayê rihê min? Na, na, ez dikerim. Ji ber Emerê Elî cara dawî 2005 bû. Wî li Dihokê dî. Jê pê ji xwe min nemayî dî. Ana behs kir hat bîra min. Yusufê Berazî te got. Yusufê Berazî, eh. Bêbuhar. Bêbuhar. Ew jî hebû. Ew jî hebû, ew jî dihat me carna min jê re digot min ka ev kar çawa yê, çawa dibînê. Bes bêtir bi rastî rêcber bû, wek bavekî ji min re bû. Li min qate bû. Heya di alî çîrokê de jî gelkî alîkarî min kir. Min ew çîroka a El Hudûd, Sînor, min nivîsand. Hezkirinek bû di orta xortekî û keçikek de orta dirbêsiyê tî perçeyî. Her du dirbêsî. Her du dirbêsî. Li malê rûniştî mala lawik bavî hevalên boz li cem wan rûniştim. Min dî qala tevgerek wan heye tiştek heye xêr çi gola lawikê me ji yeka ser xetê hez kiriye. Wadê wa got mûyê canê min rabû. Çawa helac min çîrokê bêjin çîrok gotim min got ana hûn destûrê din me ez ji xwe re bikim çîrok vê ya. Got tu navê me nabêjî bes tu çi dikim bikim. Me ja tiştên ji çîrokê ê bi wan cîriyayî û ê min xist nav û hinek derew hinek ji xeyala min çîrok rabû rê Emerê Lalî da. Wadê min rê dayê min dî got wela got got gelkî xweş e vêya. Bi erebî bû. Bi erebî bû. Got vêya dibe heya got ji got vêya dibe filmê sînemê. Camê rahiştê û çû ji min re bela kir yanî neşirat. Di 95 de bû di wê wê çaxê Metîn nuh derdiket. Li Duhokê fir'eyekî ez neşaşim. Metîn derdiket û di Metîn de ji mir hat belakirin. Çîrok. Ev çîrok, çîrok kekemî bû. Çîrok bi kurdî hebû? Bi kurdî na. Heta ana jî. Heta anha çîrok xortekî ji mir bi kurdî tercumandî. Na na em bêjin mahîn bi kurdî. Na mahîn bi kurdî nenivîsandî çîrok. Me bi erebî nivîsandî lê helbest bi kurdî bû. Yanî ana piştî em bêjin vê tecrûbeyê, vê qonaxê û helbest nivîsandin û yanî îca ana çima bi kurdî tune? Mesela eger pirsek wisa bê kirin. Yanî. Ez dixwazim yanî daxwaziyek min heye. Erê te muhawele kiriye? Na muhawele nekiriye. Lê ez di çîroka erebî ez pê dihisim yanî ez karim qalbê gişî daxînim. Hegê ji şeklê wê be, hegê ji hundirê wê be. Yani tirsek heyî wisa? Na, ne tirs e. Ez ez dixwazim yanî hegê min tiştek daxist bira tişkî xweş be û baş be û bi zanebûn be. Ne çîrokekî zêde xînim yanî berê hatibû gotin ya ez ê Hema gotina tenê zê bê mola ev çîrok û hew. Vera hedesek hedesekî tesîra li me hebs Belê belê. çîrokê daxîne. Heta em bibêjin ew çîroka a ku kurd bi erebî jî dinivîsînin. Em bibêjin hetanî kîjan radeyê yanî ez çawa ji te re bêjim meselen Maupassant gotinek wî heye ana hat bîra me dibêje em ê em tecrûbeyên xelkê yên ku di jiyanê de bi serê wan tê, bûyer, rûdan, em werdigirin û em wan tecrûbeya dîsa li xelkê vedigerînin bi awayekî din. Ji bo ku her kes êşa xwe tê dibîne, xewna xwe tê birîna xwe tê dibîne. Çîroka ku îro tê nivîsandin, yanî li gorî bîr û boçûna te ha, hetanî kîjan dereceyê em bibêjin Tiliya xwe danî ser wan birîna. Em dibêjin nîçîra wan kêlîkê, êşê, xewnê, birînê, bêrîkirinê a vê xelkê, vê cografyayê. Mamoste çîroka erebî. Baweriya te diha a bi erebî hatî nivîsandin. Erebî ya bi erebî. Yani dixwazim baweriya te ez jî zanim bê çawa yî. Ez bi erebî wê çaxê pirtûk hebûne, kitêb hebûn, çîrokek kin hebûn, me bi erebî gelkî dixwend. Seqafeta me giş bi erebî bû. Ji Ehsan Ebdulqedûs bigirin, bigê Necîb Mehfûz û heçî van kesê navdar hebûn. Hege çîrok be, Kurd çîrok be me dixwend. Tesîra me van hebû. Ji alî sinetê wê heta me re çawa binivîsînî çawa. Ji alî hunerî belê. Lê van kesê îja vê taliyê hatin nivîsandin hegê hegê heval nînî dinê hebûn bi zimanê erebî nivîsandin. Ew me dora xwe hegê belkî me tiştî ji nehiya siyasî û menewrî binivîsanda bes civakî civakî hebû gelekî tê de. Evînî tê de hebûn. Çîroknî hegê ji ser feqîrtiyê bi belengaziyê bi tiştî were hebûn tê de. Êş û êşa milet tê de hebû lê bi erebî dinivîsandin. Û bi erebî jî bêtir dihat xwendin wê şerê. Anha di vê demê de em karin bêjin yanî hegê nivîskarê ê bi zimanê kurdî karin binivîsîne wext jêr yanî îja. Hazir e. Çima lino bi kurdî va îca gelek însan hene dikarin bi zimanê xwe biaxivin, bi zimanê xwe bixwînin. Çîrok hene peyda dibin. Gelek xortan Yani bibêjin xwendevan jî hêdî hêdî çêbûn. Erê xwendevan çêbûn çû. Wê şaxê xwendevanê me tune bû. Van kesê ê îhtîmam bi zimanê kurdî dikir çend heba bû ser destahekî ji ji Efrînê bikir heya Dêrikê. Gelkî kêm bû. Ê dixwe yanî kêm kêm hebûn bi kurdî dinivîsandin. Ma hîn di wê çarçeweya nivîsandinê de mirov mesela rexneyê çawa dikare şirove bike? Tunebûna wê, fêda wê, hewldanên ku hene, tiştekî wisa mirov dikare munaqeşe bike. Yanî ew jî wexta heba baştir bû ku tune bine. Belê. Şêweyek ana mesela ji hebûna rexneyê ji heyî şolê xal û xwarzêyî û yanî bo vir. Mesela gelek ji min dibêjin ya em bêjin dostê hev in, ji hevdû xweş dikin. Belê. Ji hevdû aciz in, hevdû em bêjin riswa dikin. Di wê çarçeweyê tişt Agadariyê te wisa di wê çarçeweyê tiştek heye? Bi rastî tiştên wiha xuya dibin. Yanî her grûpek li halê xwe ye. Dilxwestin heyî di merselê de. Hinek hene ji kevn de karên wan heyî navê wan tune ye. Lê di baweriyê min de yanî ew berhemê ê ê nivîskar be, ê helbestvan be, wadê wadê saxlem be, paqij be. Kî jêr bive yanî alîkariyê pêr bike pêr neke wê rokê ji roja wê xuya bibe. Yanî tiştê paqij wê ne paqij çi qasî yek hat û min bilind kir dilî ji min xwest. Ev xweş bû. Wê talî wê talî derkeviye. Talî derkev mesela mistewa a Mahîn Şêxanî kêm e a filan kes bêtir e zêdetir e. Yanî xuya dibe xwendevan me her her derin bêtir bîr dibin, bêtir zanan e, wan kesê hegê bi erebî be hegê bi kurdî be. Belê. Wê ew ew berhem wê ya wê bimîne ya wê bimire. Belê. Di helbest belavkirina wan ha bi tişkî di heta ana helbest berdewam e nivîsandina wan ya na? Yan te dev jê birda? Na ez dewam dikim. Bi kurdî? Bi kurdî e. Bes belkî ez karim bêjim tê wek bi erebî dibêjin wemdatin hinek ji wan û hinek ji wan jî Zeftkirina hindek kêlîkan wisa di jiyanê de. Tiştî were çêdibim re. Kurt in. Bi Xwedê nizanim belkî di înternetê wan tiştî. Belê em xwendine. Na ez dixwazim ji bo temaşevanan. Bes tişkî ana hazir cem tu xwezî bi xwerbaniya. Nexeme. Lê belavkirina wan kînga dest pê dike? Te helbest belav dikirin bi kurdî? Eh. Bi navê Mahîn Şêxanî. Bi navê Mahîn Şêxanî bi rastî zû de. Kovar, rojname yan jî malper û înternêt bû? Na na di di kovara de jî û rojname rojnamevana de jî di rojnameya de eh rojnameya de bi bi kurdî min. Tê bîra te kînga dest pê kir? 2001 de wan wê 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 çaxê de wê Cara pêşî. Belkî berî wê bijîn zanin. Bes yanî kovar tê bîra min. Kovara jîn hebû. Şamê şamê dihat weşandin. Wa pel bûn giş. Ne wê çapa xweş bû. Lê min tê di hema her her jimarek erê yek na çê cem hebû min da wan ji mir derdixistin. Tê bîra min vê talê peyv hebû derxistin ji mir li Kurdistana Iraqê. Kovarî dinê hebûn. Ê me ê Ê Rojava hebûn, pirs hebû, nizanim Gulistan hebû. Zanîn hebû. Zanîn hebû. Zanîn tê bîra min ji min derxistin. Belê belê. Bi rastî hebûn. Û erebî? Bi erebî. Çîrok yanî mebesta min. Ez a çîrokê em ê bên ser dîsa. Helbest? Na çîrokê ser mamoste Rêncber. Wadê çîrok da me got Metîn derxist. Vê taliyê xebat ji min xwest. Xebat bi zimanê erebî derket. Bi demek Xebata erebî. Xebata erebî di 86 de heya du hezara derdixistin ji min her fetrakê ji min çîrokên bi erebî derdixistin. Di nav wan gulan gulan li erebî jî hebû derdixistin. Û bes fetra bi xebat bêtir min bi navekî dinê bû ne bi navê min bû. Vê talê vê talê min jam bi navê xwe derxist. Piştî eşkere bû. Ji wê derê ez hatim îja derbasî hundirê Sûrî bûm. Navê ku bi xebat derdiket tê bîra te çi bû? Bi xwedê meselen Mîm bavê Azad. Aha wilo. Bi hinek rumûz bûn. Mesela tirsê bû. Ekî tirs hebû tê de. Vê talê îja min navê xwe danî. Di xebat jî derket bi Mahîn Şêxanî, di Gulan de Mahîn Şêxanî bû û îja Mahîn Şêxanî hat Sûrî jî. Li vê dirêja heçî kovarî me hebûn ji min derxistin. Belê. Di di navî çî di mesela çapê de, belavkirinê de, berhevkirinê de te tişt çap kir? Yan tenê ew bûn? Na çapkirin tune bû ji min. Bes hene sê çar hebak hene hazir in mesela di Destnivîs in hîna? E destnivîs in. Du berhem hene bi çîrokê kin bi erebî ne. Ji wan dibe Ala Dîfaf li Xabûr. Û yek Raîhayî. Evana Çîrok in. Çîrok in bi erebî. E. Û çend çîrokên din jî hene ew ya ji dikeve Asya hîn xilas nekirî. Yani dixwazim kengî çê bibe zê temam bikim. Û di helbest? Helbest. Ew jî berhevkirî ne wisa amade ne? Helbestê me hinek ji wan şewitîn. Di dema a êş û nalînê me de ew helbest hinek ji wan şewitîn, hinek ji wan me vegerandin bi bi kedek ked û vê talê jî hinek nivîsandibûn. Anha li dora yani ez karim bêjim mecmuake cem heyî. Ev mecmua bi navê Evro Dît e. Evro Dît. Hewldan ji aliyê te ve çêbûyî meselen ji bo ku Her du jî bên çapkirin li cihekî. Wela ez baş. Yan tembeliya te yî heta. Na me baş kar kir cêre. Min carna dişand Şamê vedgeriya ji min re. Min carna bi dost hevalî xwe re min gelek muhawelatên xwe bi rastî kirin. Nizanim qey qederan bû sekinî. Belkî ji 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 wek dibê ji Salihê min re be. Ev tiştê hanê. Elhamdulillah dîsa jî baş e. Bi xêra Facebook be, bi înternetê bû hat belakirin. Yanî xelkê xwend berî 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 çapê bibînin. Belê belê. Û mesela em bibêjin ana di vê kêlîkê de îro ro mesela wexta pirsek wisa bê kirin bêjin tu bi çi mijûl î? Tê çi bersivê bide? Wela mijûlbûna min bêtir min dixwest yanî ev ev vî karê me ê taba ew keda hew qisal e hazir biva me wê bi çavê xwe bidîtaya me ev berhem bidîta yanî. Bo çapê? Eh. Ev berhemê cem derketine misalan min bidîta no çapkirî ne di refê mekteba de ne tên xwendin hinek ji mir dibe wela xweş e hinek dibe nexweş e. Te tiştên din ê anî bîra min ji bi ser çapê. Zimanê kurdî am bi erebî bû. Berî demekê di riya Facebook di înternetê wan dizgeriyam. Navê xwe her fetrakê ez digerim ka bine çi derketî ka em nerî li herêma Kurdistanê di wezareta wan de a çandî de. Di navê wezaretê di navê min tê de yî. Min got hela bine bê ka çi ev nav. Nav ez nav geriyam helbestvanekî ez bi rastî wî nas nakim belkî tu bêtir ji min wî nas dikî û ekî te wî dîtî ya navî Mukerrem Reşîd Talebanî. Gelek danhev dane bi zimanê tirkî, bi ê farisî, bi ê efxanî, bi ê rûsî, yek ji wan Gogol bû û di duyê ê erebî bûn, yekî mexribî bû ez bûm. Evana Çîrok hilbijartin. Gişt çîrok hilbijartin û kiribûn bi wergerandibûn kurdî. Bi rastî û adê vê hanê vî kara çi bû keyfa min gelkî hat. Yanî ez zanim tişkî min ket mekteba kurdî. Bi zimanê kurdî. Ev çar çîrok ji min rok bû resîdek. Çar çîrok wergerandibû. Çar çîrok ji nav 13 çîroka 10 12 çîrokin tişkî wayî. Ê hatibûn belavkirin berê. Na di nav van kesî ê wan yanî. Na na wî çîrok ji cîkî anîn ji xwe. E ji anîbû û dabûn ser hev û ji min bi wergerandibû kurdî û çap jî kiribû. Van çîrokê hanî hebek hoşê min bilind kir yanî. Hema yanî hestê min bilind bû nas kirin vay karek ji min re bû. Berî demek dinê jî xortin bi çîrokê çîroka Qissa Qissa Qesîra fi Cezîrê fi Cezîrê Sûrê xortek bi nivîskar e rojnamevan e. Ez karim navî bêjim ya na? Çima te nabêjî? Navî Ridwan Mihemed bû ji bajarê Qamişloyê camêr. Ew jî bê hayê min jê hebû ji min çîrok min bi navê Raîha. A Wergerandî? Na kiribû bi erebî daxistibû ew. Aha. Eh, wî bi erebî daxistibû. Ev kar çêbû ji min heya anha. Ma hîn kînga wilo em dibêjin bêtir ma hîn Şêxanî dinivîsîne. Bêtir ha. Kînga? Bawer bike wext tune jê re, dem tune. Yanî hinek dibê mesela em şevî belkî cara di xircirê jî dinivîsîne. Carna çawa ew hevalê min tê cem min, tê hinek ji şi'r dibên ya ji ji ew ilham re û ji wehyê re dibên wela wehy hat min filan wextê de ya filan demê de ez nizanim kengî tê min di kîjan wextê de bi êvarî bi bi ro bi nîro bi kîjan wextê hat Timî mere tiştê di hundirê xwe de ji hevalkî xwe re dibêje. Mere dixwaze yekî cihê baweriyê be, cihê yanî karibe tiştê hundirê me re ê tiştê cihê me veşartî veşêre, mere ji wî hevalê xwe re dibêje. Wê wextê ew hevalê min dema tê ez tiştna jê re dibêjim hege çîrok be hege helbest be. Lê tiştekî din heye li vê de. Mesela em bêjin Ez bi xwe ez helbestê dinivîsîm. Belê. Kînga tê ji xwe tê. Belê. Lê mesela bêjin wexta ku yek bi tabloyê mijûl dibe. Ji alîkî de reng û meng û ev teşqelê we. Ji alîkî de helbest bi kurdî. Ji alîkî de çîrok bi erebî. Pirsa yanî çawa mirov di wê kêlîkê di biryarê dide ku ana ev tişt e. Yanî jidayîkbûnek li holê ye lê çawa dibe helbest çîrok û belkî jî ne her du bin tirajê firçakê rengekî jî. Belê. Yanî ew kî wê biryarê dide? Welah nizanim. Ez nizanim çawa tê. Carna ez dibînim ez bi hacet yanî dixwazim ez biresimînim. Rokê di doyî sêyê belkî fetrak dirêj be. Lê tiştek heye dixwaze ez ez belkî yanî nikaribim bi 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 helbestê binivîsînim ya ez bi çîrokê tabîra min di çîrokê de be. Ez nerim ew edewat li cem min tune bin bêtir min dehf di ser renga ser wê wî wî tiştê ez pê hatime esirandin ez berê xwe didim çîrokê tabloyê. Îhtîmal hebe çav Tişkî kevin, çavekî kevin, ez birê xwe dim îca helbestê. Yanî îca aha eynî pirs bi dikare berdewam jî bike. Meselen kî biryarê dide ku di vê kêlîkê de bi erebî bî yan bi kurdî bijî? Yanî ew jî pirsek e. Ê ne ew adê dibe helbest, bi rastî xwe birê min re dikeve kurdî. Û caran bi erebî jî helbestê dinivîsînim. Bê û ev helbesta îca Li gor wadê ez helbestê binivîsînim ka wê bi erebî min re dikeve bi kurdî dinivîsînim ez nizanim. Yanî ji min re qalibek û ez filan tiştî çêkim ya filan tiştî çêkim cem tune yî. Ez û wê wê saeta ez tê de bim ya wê gava ez ew hevalê min were cem min ji min re bê ka tu çi dixwazî? Tu çi dixwazî tu çi karî bikî? Ez karim çi alîkariyê bi te re bikim belkî ev ê ya be. Carna çêbûyî meselen bêjin te nivîsandî piştre tu lê vegeriyayî te avêtî. Eh. Tiştên hene mesela min ji jê nerazî bûm min avêtî. Hinek hene ew ew di zirûfa wan şewitan eslen hat avêtin. Û wan ji bîra kire hew karibûn. Hinek çîrokan hene li belkî ji berî deh sala di me me min nivîsandî ew vane bi erebî bûn çîrok. Xwedî hîn wan xilas nekirî. Yanî ez giya min ê vî û sekinî me. Min hinek bi halakê ez hatim esrandin. Ez dixwazim çîrok ew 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 riya xwe bistîne. Bi bi xweşbûna xwe derkeve. Piştî xilas dibe îja ez careke du cara sê cara hegê kêmanî tê de hebe ez karibim wê ava bikim. Meselen em bibêjin hayê we Yan em bêjin hayê te bi xwe ji çîroka Kurdên derveyî Rojava, derveyî Rojava. Yanî Kurdên em bêjin Kurdistanê jî û derveyî Kurdistanê jî. Heta nî kîjan radeyê mesela hayê te jî wek ezmûn, wek tecrübeyên cihê cihê. Bi erebî ya kurdî ew jî. Em bêjin wek em bêjin heger çîrok bin bêjin bi erebî çîrok. Çîrok bi erebî di nav kurda dibêjin. Ew Mihemed Ozun heyî. Yanî mebesta min û yanî hayê we ji wan heyî em bêjin tecrübeyên wan. Min xwendinê wan xwendî. Êk yanî bi dest ketine. Ê dest ketine. Ew û Mûsa Enter hebû bi erebî tercüman dibû. Yanî werger, ya wergerê. Wergerandin me xwendiyê. Me ozon berhemên Helbest. Helbest me gelek heba xwendiyê. Bes wallah min navê wan jî. Na na ne ji bo nava ez dibêjim. Yanî me bes min mirov agahdar e. Na ê mesela Kurdistana Iraqê xwendine. Ya erê ka em bêjin çi tecrübeyên cihê hene. Ê Kurdê Tirkî me xwendine. Ê me Sûrî me me gelek heb xwendine. Ê hege kîmanî ke bij alî aliyê min taban ê Kurdê Rojava. Ma hîn carna wisa çêbûye mesela em bêjin te ji hineka re çîrok yan helbest te xwendibe û meselen ji te re gotine wala nexweş e. Çêbûye? Wan ji min gotibe ê min yan ê wan? Wan gotibe. Eh. Yani biz hinek hene mesela dibe wala ev çîrok nexweş e. Ne aciz nebû. Ev helbest nexweş e. Tu riya a çîrokê bistîne Tu bêtir bi ser dikevî. Aha wisa yanî. Hene hinek hene çîrokê dibînin ji helbestê bêtir ez karibim tê kar bikim. Tu aciz nabî wê çaxê? Na ez aciz nabim. Ew yanî raya wan dibêjin. Çîro helbesta min derdikeve ê me ez wadê wê çaxê derdikeve bi xwedê ez wa dîtînim. Tiştê mir derketî ev e. Ez nikarim herim ferhengekê bînim û ez gotina ji wan ji nav wan derxînim û têxim taliya gotinê xwe. Hama ew jî ew jî pirsek e. Ez vê nikarim. Dibêjin ew mero ji ku ye mesela wî şêweyî werdigire ê nivîsandinê mesela ji bo çîrokê ez dibêjim ha. Mesela ji ber wexta ku em bên em ji derveyî Rojava em Sûriya jî heye tecrûbeya çîroknivîsandinê jî heye. Xwendin jî bi erebî ye. Û em giş jî destpêkê ji bo ku em bibin nivîskar em bi erebî dixwînin. Belê. Ne? Li gorî wê îca em bibêjin ew şêwe 100% merov bi gelek şêwaza Belê. yanî tesîr dibe, bandor dimîne der. Li gorî te te dibê hinek yan kesek yan şêweyek heyî wisa em bêjin tesîra xwe li te kiriye. Yanî ne mesela em bibêjin awayê wî na lê tesîr yanî. Belê. Tenî hinek dibê bavê min î ruhî Ê filan kes e. Belê. Ne wek min got zimanê erebî min gelek xwendin û heçî hatin wergerandin jî ê alemî bin ê tirkî bin. Rokê ji roja min çîrokek nivîsand min dî xurtekî got got zanî vê wek a kê wek a kê wek a Ezîz Nesîn e. Rabû min got bisa ez ê herim wê bixwînim. Min çû kitêbî wî anîn. Me çîrok ma çîrokî dixwendin. Heyana jî min dane hev min çîrokî wî dixwendin. Lê berî berî ez Ezîz Nesînî nas bikim min wêya nivîsandî. Be. Vê talî min xwend jê re. Ez nikarim bê mala ez pê tesîr bûme. Lê berî wî mesela min hebûn bi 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 ê ecnebî re mesela bi ê latînî bûn hek bi ê ewropî bûn hek bi çîrokvanên van kesê dinivîsandin ê bi erebî bûn. Îbrahîm Ibrahim Aslan. Na, ya? Ibrahim ki dinê heye. Belki bi asıl Lübnanî ser hepsê ma hepsê Ibrahim Samuel. Ibrahim Samuel. Ibrahim Samuel min jêr mecmuî dixwendin. Û ez pê esîrîm belkî. Yani wadê min ew çîrok teqreqa qundera qundera ê ê esker dihat di mêjiyê min de bû. Hewldan ji bo romanê tişkî wilo li ba te heye rîwayê? Na. Yani nehatiye bîra te? Ez ana wek şixulê sîra zatiyê çêdikim şixulê. Ew başqe ye. Ev e başqe ye. Li adê ev ê çîroknivîs dest pê dikin ha hêdî hêdî. Erê hêdî hêdî. Nizanim yani ka çêbe mir çênebe. Belê. Ke sîra zatiyê ez dixwazim. Anha bes roman tê bifikirim ez dixwazim yekê çîrok derkeve yani jêr dibê. Roman Roman nok çîroka kine. Li ser şexsekî wî dida siyayî. Ji xwe mesela pirin. Wextekî wê heyî, wextekî wê zemenî yî. Ê romanê. Ê romanê demek dirêj e ne mesela ez nizam baweriyê min e belkî îhtîmal hebe hinekî di romanê di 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 rokê di xilas yanî fetra wê zemî ke roman e. Çîroka wê wê fetrê ez pê dihesim yanî gerek dirêj bi ne nekin bi. Ne dirêjbûna wê bi nivîsandinê mamoste. Belê. Dirêjbûna wê a wext yanî şev, ro, şev, ro derbas bibe belkî bi meha û bi sala jî derbas dibe. Bes çîroka kin dikare di rokê de xelas bike. Yani ew di saet nade, ew di lehezat nade heta çîrok xelas dibe. Ji ber were di romanê de hîn tê nefikirîm. Bi her hal ma hîn wala peyvîna me zû xelas bû. Tu bi ra dibêjî? Erê bi Xwedê ez bi ra dibêjim û ne heneka. Way emir din me dê zû dawî bik berî em bên êrîşî we bikin. Saeta te xweş bû. Ez pir kêfxweş bûm bi rastî. Wey tu sax rebî. Û Ez jî pir kêfxweş yanî bûm. di Gerek e. di pirsa kêfxweşiyê de jî carna belkî hinek bifikirin ku ez mubalixê dikim. Lê rastî jî ez pir kêfxweş bûm. Dîsa jî dê bibêjim bi hêviya ku gelek carê dijim hevdû bînin. Eynî li vê Qamişloka xweş. Amîn ya Reb. Û gelekî spas ji bo amadebûna te ji Dirbêsiyê heta nîvir ser sera û ser çava. Ez jî gelekî kêfxweş im. Wekîlê Slava ku tu çû jî. Sax Rebî. Ez jî gelekî kêfxweş im bi hatina te û bi felen ji me re jî xewnek bû gava dê me qala xewna kir. Ji me re jî xewnek bû û em spasiya studyoyê jî dikin. Ser serê min, ser çavê min. Saeta we xweş bû. Ez gelekî kêfxweş im û gelekî bi xêr. Hatina we ji min re. Gelekî bi xêr, gelekî spas bînerên hêja dawiya şevê sedî sed. Em ê rabin xatirê xwe ji hevdu bixwazin. Hetanî carek din em hev bibînin bi navê xwe, bi navê nivîskarê Kurd Mahîn Şêxanî çîroknivîsê me. Spasiyeke pir germ. Hûn di xêr û xweşiyê de mîn, şeva we ya mayî xweş be û gelekî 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 bi xatirê we. Di şeva hicranê de min dixwest tiştekî ji te re bibêjim, tiştekî bi qasî êşa Zagrosan mezin, bi qasî bejna azadiyê xweşik, bi qasî dilê dayika min germ, bi qasî xwîna şehîdan pîroz, bi qasî barana sînoran xemgîn. Min dixwest ji te re bibêjim, ji te hez dikim welato.